Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişkin ezîz, silavê Xwedê li we, Win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, ji van xelekên ku em hewl didin ku em karibin em dilê xwe paqij bikin û em dilê xwe bikine wan ji wan dilên ku selîm in ku ewa ku roja qiyametê xelasbûn di huzûra Xwedê Teala de ji xwe bi wî rengî ye. Di xelekên ku çû de me behsa di xala kir, di dermana kir ku te nîzîkî dilê tey selîm dikin. Ya ewil ew bû ku îxlasa te di kar û emel û îbadetê te ji Xwedê Teala re, ya di duwa ku ti Qur'ana pîroz, kelamê Xwedê Teala ti baş jê fêm bikî. Îro em xaleke sisiya lê zêde dikin û ev xala siya jî girêdayî ye bi bi tedebbura însan, bi fêmkirina însan ji Qur'ana pîroz re. Ew jî ew e xuşû'a te di limêjê de. Xuşû'a te di limêjê de meselekî gelekî girîng e û ew jî ji kemala limêja însanê însan e. Limêj ewa riknê herî mezin di Îslamê de ye. Xuşû'a te di limêja te de ji sîfatê mu'mina ye ê ku Xwedê Teala pesnê wa pê daye. Na, pesnê mezin yan jî ê yekem dest pê kir Xwedê Teala ji kesê mu'min re pesnê yekem ew jî ew bû ku di limêjê xwe de xaşi'in. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Qed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn, Mu'min ew in ew ê ku xilas dibin, ew ê ku necat dibin, ew ê ku rûyê wa spî dibê di huzûra Xwedê Teala de, pesne wa hene, sîfatne wa hene, sîfatê wa yekem ku di limêjê xwe de xaşi'in. Pêxember eleyhi selatu weselam û eshabê wî kiram her tim jî meşgûl bûn, derdê wa, kula wa jî ew bû ku di limêja xwe de xaşi'h bibin. Ji ber vê yekê di hedîsa Pêxember de eleyhi selatu weselam dibêje, Zilamek heye 60 salî limêj dike û limêja wî neda qebûlkirin. Çima ya Resûlê Xwedê? Dibê rukû'ê dirist dike, sicûda wî jê diçe, sicûda wî dike, rukû' jê diçe. Ji ber vê yekê Ehmed kurê Henbel û îmamekî mezhebê Henbelî ye ji xwe muesisê wê ye, dibêje wê zemanek ê li ser xelkê limêj dikin û limêja nakin. Limêj dikin bi şiklê zahirî, limêj dikin bi wî şiklê sûrî, dirabê limêja xwe dikê. Lê limêjê jî nake bi mena ti fêdê ji limêja xwe nabînê. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam Ji deayê wî ku sabit bûn ku gelek cara bi vî deayê dikir, digot, Ey Xweda, min biparêze ji ilmekî bêfêde û ji qelbekî ku xuşû'ê ji te re neke. Ji ber vê yekê tiştekî gelekî muhim e ku xuşû bi însan re çêbibe. Mêze bikin îro di dîrasatên ilmî de, di nav textora de dibê teemmul, Teemmul got rûnê, tu berê xwe bidê dîwarekî, tu berê xwe bidê mûmekê, tu berê xwe bidê darekê, tu berê xwe bidê çiyakî û tu ji xwe re lê meyze bikê, dibê çiqa fêda wêna heye ji mêjî re û gelek nexweşiya re. Di îslamê de ne hema meyzekirin tenê ye. Teemmula te, fîkra te, fêhmkirina te ji wan gotinê ku tu dibêjê re tiştekî gelekî mezin e bi navê xwe yê xuşû'ê de ye. Yanî xuşû merheleke ji teemmulê meztir e. Ji ber ku tu fêm dikê, tu gotinê ku tu dibêjê, tu zanê ku çi dibêjê. Ji ber vê yekê ji hişyar bin, ji bo xatirê ku em bibine ji wan kesên ku dilê wa selîm e, dilê wa paqij e, divê heyê we ji mewdû'ê limêjê hebe. Limêj ne hema tenê wacibeke te li ser xwe ada kê di saniye û nîvekê de û tê xwe jê xilas bikê. Li mêja te eger bi xuşû nebê, te nizanibê ka tu çi dikê, wî çaxî fêda te ji li mêja te namênê. A, te wacibê xwe yê dinyayî te ser xwe saqit kir, te ferda li mêjê te ser xwe saqit dikir, lê tu nebûyî alîkar ku tu dilê xwe bigihênê merhela, merhela selametê. Em çawa li mêj bikin di xuşû, bi xuşû? Du tişt te lazim in. Heta ku tu karibê li mêja xwe bi xuşû bikî, heta ku tu karibê dilê xwe hazir bikî di li mêjê de ku xaşi'h be ji Xwedê Teala re, tu muhtacî di tişta yî. Ya yekem berî li mêjê ye, ya duwem di esnayê li mêjê de ye. Ya ewil ku berî li mêjê ye, gerek tu nefsa xwe hazir bikî ku tu çi dikî. Ji ber vê yekê. Zeynul Abidîn Elî kurê Huseyn kurê Hezretê Elî ibnu Ebî Talib. Demê ku diçû destmêj digirt, wecihê wî sor û şîn dibû, direelî, dilerizî. Jê sual dikirin û kurê pêxember, neviyê pêxember çima wilo bi te re çêdibe? Yanî got te çê destmêj digirê, ev mesela ha bi te re çêdibe. Digot ma win dizanin ez ê li ber destê kê bisekinim? Yanî win win mustewib bin, win mêjiyê we dişuxulê ku em wextê ku destmêj digirin, em diçin ser sicadê disekinin, win dizanin em ê li ber destê kê bisekinin. Ji ber ku Pêxember eleyhîsselatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de berî niha ji me re gotiye, demê ku Hezretê Cibrîl jê sual kiriye gotiye ya Muhammed eleyhîsselatu weselam îhsan çi ye? Jê re gotiye îhsan ew e ku tu îbadeta Xwedê Teala bikê weke'innu tu li Xwedê Teala meyze dikê. Û eger tu Xwedê Teala nabînê bizanibe ku Xwedê Teala te dibînê. Fe wextê ku Hezretê Huseyn Kurê Huseyn, Elî ibnul Huseyn, dirabû dilerizî, wecihê wî sor û spî dibûn, ji ber ku zanîbû wê di huzûra Xwedê Teala de bisekinê. Temamen, yanî gelek ji me win van mesela dizanin, ew kesên ku laib in di goka qedem de, berî ku dakevne mubarayê, ê muderrib dirabê jê re dibêje dibê li dora mel'ebê çend cara baz de, çend herekatê temarînê dike û em çi jê dibêjin germkirin, îhma. Ew germkirin hazirbûn e ji bo xatirê dakeve erda mel'ebê. Temamen welillahil meselul e'la ji bo xatirê ku tu di limêja xwe de xaşi'b bê, tu muhtacî berî limêjê tu germbûneke ji nefsa xwe re bikê. Ew germbûn çawa wê bi te re çêbê? Wê bi te re çêbê demê ku tu li wesiyeta Pêxember eleyhisselatu weselam tu fêm bikê. Pêxember eleyhisselatu weselam zilamek hatiye jê sual kiriye, gotiye ya Resûlê Xwedê şîretekê li min bike, û hindik. Yanî qudreta min nîne ez kitêba bixwînim û ez vam ez şîreteke biçûk û hindik. Pêxember eleyhî selatu weselam jê re gotiye, Eger te bi dest limêjê kir, limêjekê bike weke'innu tu xatirê xwe ji vê dinyayê dixwazî. Yanî berê limê tu limêjekê bikî û îhsasê nefsa te Ku ev limêja te talî ye di vê dunyaha de. Tesewir bikin ku yek bizanibê xeber jê re werê, wehyek jê re dakevê û ev limêja ku tu dikê limêja te dawî ye di vê dunyayê de. Piştî vê re xilas. Wê bi çi qe bi rengekî xweşik bikê, wê bi çi qe bi rengekî ciwan bikê. Fe mirov û mirin ey deqe jî ber çavê me ye, mirin ey deqe jî qabil e ku nêzîkî me bibe, yanî kes ji me nizanê kîjan deqe jî wê wefata wî were, fe we mesela mirinê gelekî nêzîkî me ye, yanî îhtîmala ku em ey saniye, ey deqe em bimirin îhtîmaleke sed ji sedî ye yanî. Fe ji ber vê yekê wextê ku tu rabûyî te li mêja xwe kir, bere tu bizanibî nefsa xwe hazir bike weke'innu ev li mêja te talî ye. Berî ku tu bikevî li mêjê de, Mirovekî rastgo be. Wextê ku tê destê xwe dihildê, tê dibê Allahu Ekber, mirovekî rast be. Heqîqeten bere Allahu Ekber mestir bê ji zarokê te. Bere Allahu Ekber mestir bê ji tîcareta te. Bere Allahu Ekber mestir bê ji dunya te. Bere Allahu Ekber heqîqeten bi rastî, divê tu vê nat bixê nefsa xwe de, heqîqeten bi rastî mestir e ji her tiştî di dunya te de. Wextê ku destê xwe dihildê tekbîra îhramê ku tê gotin dibê Allahu Ekber ti destê xwe dihildê heta ber milê xwe wextê ku dinyayê bavêje. Ev hereka hana ulemaê me carê dibêjin ji bo xatirê xuşû'a te çêbê dibê dinyayê deyne ser destê xwe ava destê xwe wilo bike. Para deyne vê dê, zaroka deyne vê dê, jinê deyne vê derê, tîcaretê dey tiştê ku ji te re girîng e hemikî deyne ser mil paşa her du destê xwe. Û hewlo hilde Allahu Ekber bavêje. Wextê ku tu dibê Allahu Ekber gerek tu heqîqeten her tiştî bavêjê û tu berê xwe bidê Xwedê Teala. Piştî ku te dest xwendinê kir tu ketî li mêjê de Fatîhê. Wextê ku tu Fatîhê dixwênê Fatîha xwe bixwêne û te'mêjê bibîne. Umer kurê Ebdilezîz wextê ku Qur'ana pîroz dixwend di limêjê de ayet ayet dixwend, Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Errehmanirrehîm, Malik Yewmiddîn. Jê sual dikirin, Ya Îmam çima tu lo dixwînî? Yanî çima tu jî ne weke gelek kesayî, Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Errehmanirrehîm, ma. Yanî çima tê wilo hêdî? Digot, Estat'îmu redde Rabbî. Ez wê cewaba Xwedê Teala bi te'm dikim, ez telezzuzê dikim, ez kêfxweş dibim bi wê cewaba Xwedê Teala ayet ayet. Çima? Ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ser zimanê Xwedê Teala ji me re gotiye, Ino limêj nabeyn min qesimandiye nabeyna xwe û ebdê xwe de. Wextê ku ebdê min. Dibêjî Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Xwedê Teala dibêje ebdê min spasiya min kiriye. Wextê ku dibêjî Errehmanurrehîm, Xwedayê me dibêjê ebdê min pesnê min daye. Wextê ku dibêjê Malik Yewmiddîn, Xwedê Teala dibêjê ev nabeyna mû ebdê min de ye û ji ebdê min re çi bixwazê ez ê bidimê de. Fe Xwedê Teala wextê ku tu dixwênê ayet ayet Xwedê Teala bersiva te didê. Fe divê tu bi rengekî ku tu te'ma bikê ew istelezzuzê bikê wextê ku Xwedê Teala Bi te re diaxivî Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Xwedê Teala li wê axiftina dibê ebdê min spasiya min kir, ebdê min pesnê min dê. Û hakeza wextê ku tu diçê rukû'ê, yanî ew gotinê ku tu dibêjî divê tu te'mê jê bikî, divê tu zanibî tu çi dibêjî, Subhane Rabbiyel Azîm. Wextê ku tu dirabê, Semi'allahu limen hamideh. Wextê ku tu çê sicûdê, di sicûdê de tu bêhtirîn deqa û lehza û saniye de yî ku tu nêzîkî Xwedê Teala yî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Eqrebu ma yekunul ebdu min rabbihî wehuwe sacid. Bêhtirîn lehza, bêhtirîn weqt ku mirov nêzîkî Xwedayê xwe bê, ew wextê ku mirov di sicûdê de ye. Fe wextê ku huzûra dilê te çênebe û tu bi hazir bike, rast e ez zanim ev mewdû'ê hana Ne mewdû'ekî hesan e, yanî ne ne kebseke destê xwe lê de xuşû û edem el xuşû, ne kebseke dinyayê bavêje. Bil'ekis ji xwe wezîfa û weswesê ew e di esnaê limêjê de zarokê te, pîreka te, tîcareta te, dinya te hemikî bêne bîra te. Ji ber vê yekê wextê ku ulemayê me digotin digo xuşû îbadeta herî mezin e, ji ber ku muhtacê cîhadekî nefsî gelekî mezin e. Yanî heta ku tu van tişta hemikî bavêje pişta xwe, Tiştekî gelekî giring e. Di dawî de Hatimê Asam alimekî gelekî mezin e, demê ku jê sual kirine tu çawa li mêj dikî? Ji me re bide xuyakirin tu çawa li mêj dikî? Digo ez Ke'ba Muşerref dixime nabeyna herdu çavê xwe de û ez Siratê dixime bin lingê xwe de. Ez cinetê jî deynime li ber milê xwe yê rastê û ez cehnemê jî deynime ser milê xwe yê çepê û melekê mewtê jî li pişta min e pey min dikevê û ez bi wî rengî limêj dikim û ez nizanim talî jî ka qebûl bû qebûl nebû. Ê tesewir bike însanek limêj bike Kabê deynê miqabilî çavê xwe. Siratê jî dixê bin lingê xwe de, ew sirat, cinet jî li ser milê wî rastê, cehneme li ser milê wî çepê, melekê mewtê jî li pişt wî ye. Tê bi çi rengî bê? Ku tu karibê bi vî rengî tu xwe hazir bikî wê xuşû'a dilê te çêbê. Yek ji wan kesên ku li civatê bû navê xwe Asim e. Yek ji wan feqe û telamîzê Îmamê Ebû Henîfe ye. Jê sual kiriye gotiye ya şêxê me Hatim tu ji kengî ve vê li mêja ha dikê? Gotiye ev 20 sal ez bi vî rengî li mêj dikim. Gotiye cemaetê xwe hevalê xwe meşim here li mêja xwe qeza bikin. Ji ber ku ev qal li mêjê ku me kirin, ev qat va qan salê ku de çû de yek ji wa jî ne bi vî rengî bû. Yek ji wa jî dilê me ne hazir bû. Fe ji ber vê yekê wextê ku em şîreta levdû dikin yan jî em têyine bîra hevdû çawa em dilê xwe selîm bikin, çawa em dilê xwe paqij bikin, çawa em gaveke dî bi aliyê dilê selîm, dilê paqij, dilê rehet de herin, divê tu ji limêja xwe fêde bikî. Ji vir û pê de divê limêja ku tu dikî wext bidiyê de. Mixabin gelek ji me em limêja dikin di wî wextê ku hema hindik me yê xilas bê. Yan jî ku em limêjekê dikin, limêja bi ecele deqe û nîvek û me jê xilas ke. Em elimî ne, deraba em xwe ji limêjê xilas kin. Pêxember eleyhî selatû weselam ji Bîlal re digot ku Erihna biha ya Bîlal, ne erihna minha, yanî rabe me bi limêjê rehet bike, derdek tê ser te, kulek tê ser te, Pêxember eleyhî selatû weselam digote Bîlal digot rabe em limêj bikin, em bi xwe limêjê rehet bikin. Ê me na, rabe em xwe ji limêjê xilas bikin. Em xwe rehet bikin ji limêjê. Fe bi vî rengî xuşû'a te çênabe. Bi vî rengî tu gavekê pêş nakevê bi rex balê qelbê te yî selîm. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we Xwedê Teala tewfîqa me bidê ku em bibine ji wan kesên ku karibin limêjeke xaşi'h bikin, limêjeke bi hudûra qelb bikin, limêjeke Ku Xwedê Teala li hizrê me li mêjeke ku fi'len demê ku em dibêjin Allahu Ekber em însan ne rastgo bin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku dilê min û dilê we û dilê dinyayê tevî dilekî selîm be înşeallah û heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.